Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. El-mes'eletu sadise mesela şeşit babetê zekatê da fil hikmeti min icabi zekati di derbarê vê axivî boçî zekat wacib biye. Hikmet jê çi ye? Ve ala men tecibu û her wisa di bite behsê hindek ker ka zekat ser kê wacib e. Şurut şurut wucubiha yani meqseda wî ser kê wacib e yani di bite wan merca bêjî heta ku zekat ser te wacib bît pêdivî ev mercel defte hebin. Ya gotî elîf el hikmetu fî îcabî zekatî ewil car hikmet çi ye ku zekat wacib bî? Bo çi zekat wacib biye? Şuri'ati zekatu li hikemin samiye. Ku zekat yê hatiye danan ji ber hindek hikmetê bilind ve ehdafin nebîle û hindek armancê qîmet la tuhsa kesreten. Got hindî gelek nayêne hejmartin. Minha em dê bute hindek ji wana bêjin. Êkî ji wana gotî tathîrul malî ve tenmiyetuhu. Paqijkirina malî ye û zêdekirina malî ye. Zekat bîte paqijkirin bo malê mirovîş wan tiştêt heraman wan xeletiyê dikeftîne tê de ve tenmiyetuhu her wisa bîte eger ku malê mirovî zêde jî bît ve ihlalul bereketi fîhî her wisa bereket bikevîte nav malê mirovî de ve zehabu şerrihi ve webaihî her wisa bîte eger ku xirabiya vî malê ji te dîr bibîtin ve wiqayetuhu minel afati vel fesadî her wisa bîte sebeb ev zekata henê ku malê te bête parastin ji telaftinê û pîçbînê û afetê bi ser de bête xwar ji vê hemiyê tête parastin. Ev e nuqta ewil. Nuqta duê gotî tathîrul muzekkî mineş-şuhhi vel-buxl. Her wisa zekat bîte eger ew kesê zekatê bidetin bête paqijkirin ji bexîliyê û destgirtinê. Ve ercasi zunubi vel xetaya. Her wisa dibîte egerek ku ev kesê zekatê didet wextê zekatê didet xeletî û guneh xirabiya wan ji wî dîr bibîtin. Ve tedrîbuhu alel bezli vel infaqi fî sebîlillah. Her wisa zekat ev kesê zekatê didetin aleykumselam bîte egerek ku ev mirovê henê fêr bibîtin wekî rahênanekê boyî çê bibîtin li ser hindê ku fêrî dana di rêka Xwedê Teala de bît, fêrî nifiqandina di rêka Xwedê Teala de bibîtin. Ya sê muwasatul feqîrî ev e dilekî tu li dilê feqîrî dey û hejarî we seddu hacetihî her wisa tu hewceyiya wî tijî dikey. El me'ûzîn wel baîsîn wel mehrûmîn yanî mirovê di muîz, belengaz, baîs, feqîr, mehrûm yê di bêbehr û bêpişik tu evê tosa hewcehiya wan tijî dikî. Ya çarê tehqîqu tekafulî we teawunî wel mehebbetî beyne efradil mujteme. Her wisa êkî ji hikmetê dî ku zekat wacib bûyî ev e destgirtin, harîkarî, hezjêkirin di nav takê di komelgehî de yê di civakê de belavet bîte. Yanî dibîte egerek ku ez destê te bigirim tu destê min bigirî ev ê destê dî bigirtin. Yanî pêk ve hariyê ku du bikin. Fehînema yu'til xeniyyu exahu'l feqîre zekate malîhî. Got wextê zengîn zekata malê xwe dide birayê xwe yê feqîr. Got yestellu biha ma asa en yekune fî qelbîhî min hiqdin. Gotî ev dana henê ya zekatê dibîte eger eger tiştekî ji ker bûne viyanê dilê wî ji de hebît bînîte derê. Ve temennîn li zewalî ma huwe fîhî min ni'metil ghina. Her wisa dê eve jî ji dilê zengî feqîrî ête derê ku hîviya ne rahêlîtin ew zengîniya li dev feqîr zengînî hey ji dev biçîtin. Hesîdiyê pê nebetin. Ve bidhalike tezûlul ehqadu ve ye'ummul emn. Û got vê çendê dê hiqd û kerb û neviyan rabîtin û dê êmnahî zêdetir lê êtin. Çunkî ev feqîrî he temaîya xwe nabe te malê te bû çunkî tu bi xwe dideyê. Te bi xwe ya dayê. Û piştî tu dideyê her kesekî harîkariya mirovî biketin, mirov hez jê diketin. Ev dê bîte sebeb hezjêkirin jî peyda bîtin. Ya pêncê Inne fî edaiha şukran lîllahî teala. Wextê mirov vê zekata het det, eve jî êkê ji hîkmetê di wacibîna wê ye, mirov şukra Xwedê diketin. Dana zekatê şukra Xwedê ye. Şukra Xwedê ye li ser çi? Ala ma esbeghe alel muslimî min ni'metil mal. Şukra nîmeta malî ye. Malê da te, şukra wê dişe wekey, tu jî binifiqîne. Ve ta'atun lillahi fî tenfîzî ewamirihi. Û her rasa eve guhdarîkirine bo Xwedê Teala ku tu yê emrê wî cêbecî dikê. Gotê te bide tu yê didey. Ya şeşê, enneha tedullu ala sidqi îmanil muzekkî. Her wisa yek ji hîkmetê di wacibîna zekatê eve ye. Zekat wextê tu didey eve delalet e li ser hindê ku îmana te rast e. Li'ennel malel mehbûb Çunkî mal yê xweştivî ye û tiştê xweştivî la yexrucu illa li mehbûbin ekser eksera mehebbe. Gotî li'enne el-mal el-mehbûb la yuxracu illa li mehbûbin eksera mehebbe. Ev malê hene yê xweştivî tu naderêxî illa ji ber kesekî nebîtin ew xweştiviyana wî hecekirina wî defte gelay pitire şiya malî. Ku Rebbil Alemîn e. Tu pitir heş Xwedê dikey ji malê xwe. Ewî gote te bide. Tu heş malê xwe dikey bes hejekirina malê nagihê te hejekirina Xwedê lewma te da. Eve jî delîl e ku îmana te pûya rast e. Welîhaza summiyet sedeqe. Ji ber hindê navê yê kiriye sedeqe. Yanî çi? Sedeqe yanî çi? Yanî diyar diketin sidqa îmana te. Rastiya îmana te. Wextê tu didey ev malê hene dev min ê xweş diviye, min niyê bi dest xwe ve înay, min zehmeta vê ra birî, hema bi sanehî bîn me derê bi deme yekî. Ji ber çi ma kir? Ji ber Xwedê Teala. Îzen eve îmana te rast e. Li sidqi talebi sahibiha li mehabbetillahi ve ridahu eve diyar ket ku Xudanê vê zekata henê fi'len da hez diketin hejêkirina Xwedê û razîbîna Xwedê bi dest ve bêtin. Ya heftê enneha sebebun li rida Rab her wisa zekat wextê tu didey eve egerek ye ku Xwedê ji te razî bîtin. Gotî ve nuzûlil xeyrat egerek e ku xêr û bereket bi ser te de bêne xwar. Ve tekfîril xetaya û gunehê te pê biwerîn ve xeyrîha û ji bilî vane jî. Ba ala men tecibu zeka. Baş e me eve zanî zekat li ser kê wacib e? Şurûtu wucûbîha. Çi merc hene heta zekat li ser mirovî wacib bî? Tecibu zekatu ala men tewaferet fîhî şurûtul atîye. Ew kesê ev mercên bihên tê de hebin zekat ser wacib e. Ya yekê el îslam. Îslametî ye. Pêdivî ew kes bisurman bîtin heta li ser wacib bît. Fela tecibu zekatu alel kafirî. Zekat li ser kafirî wacib nîne. Lienneha îbadetun malîye. Çunkî zekat îbadetekê malî ye. Yanî mala ve yê girêdayî ye. Yeteqerrebu bihel muslimu ilallah. Mirovê bisurman xwe pê nêzîkî Xwedê diketin. Wel kafir û hindike kafir e, la tuqbelu minhu'l îbade, îbadet jê nayêne wergirtin. Çend zekatê bidet jî da xwe pê nêzîkî Xwedê biket, jê nayête qebîlkirin heta yedxule fîl îslam, heta nebîte bisilman. Li qewlihi teala çunkî Xwedê ya gotî, Ve ma mene'ehum en tuqbele minhum nefeqatuhum û gotî çi tişt nebîye rêgir ku sedeqêt wana jê bêne qebîlkirin îlla eve tê nebît ennehum Hindikî ew in, Keferû bîllahî we birasûlihî, wana kufriya bi Xwedê û pêxemberî kirî, lewma sedeqê wan jê nayêne qebîlkirin. Feîzâ kânet lâ tuqbelu minhum, vija ma eger jê neyêne qebîlkirin, felâ fâîdete fî îlzâmihim bîhâ, çi fayde tê de nine bên te vê nevê dê dey. We li mefhûmî qewlî Ebî Bekirîn Sidîq, we rasa ji ber gotina Ebû Bekir Sidîq eve jê tête fehemkirin, wextê gotî, Hâzihî ferîdetus-sedeqe, Ev ferza zekatê ye. Elletî feredaha Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem alel muslimîn. Ew Pêxemberî aleyhî selatû ve selam ferz kirî ser bisilmana. Temam e? Wextê got ser bisilmana yanî ser kê wacib nîne? Ser kafira. Lakinnehu ma'a zalike muhasebun aleyha. Îzen eve ev xwe babetekî xîlafî ye bes ser gotina ser gotina sehîh dê ev kesê henê hesê bi gel ê te kirin ku bo çi zekat nedaye. Li'ennehu muxatabun bi furu'i şerî'etî ala sehîh. Çunkî her fer'ekê şerî'etî ev kafirê heye pê muxatabe pêdiviye biketin. Bibêtet îslametî û da û biketin. Bija wextê her êkê ji wana nekirbîtin, sere her êkê cuda dê hesab dê gelê te kirin. Bo nimûne Xwedê Teala dibêjin gotî dê pirsiyar ji ehlê cehenemê te kirin ma selekekum fî seqer. Dibêtê ew çi ye hîn înayne seqerê de? Qalu lem neku minel musallîn ve lem neku nut'imul miskîn ve kunna nexûdu me'el xaidîn ve kunna nukezzibu bi yewmîddîn. Ve kunna nukezzibu bi yewmîddîn yanî me barî bi qiyametê nebî. Wextê barî bi qiyametê nebî kafir in ne kafir in? Kafir e. Bes gel hindê dibêjin em hatine seqerê lem neku minel musallîn çunkî me nivêj nedikir. Sehkê seran nivêjkirinê. Ve lem neku nut'imul miskîn me sedeqe nedane miskîna. Zekat û sedeqe û me nedanê. Sera wê çendê jî dê teequbedan. Her fer'ekê dînî hêla bî dê teequbedan sera hemiyê. Ya duê şertê duê el hurriyetu yani pêdiviya yê hur bîtin. Fela tecibu zekatu alel ebdî zekat li ser ebdî wacib nîne. Elhamdulillah nuke nemane ebd. Wel mukatebî û her wisa mukatebî jî. Mukateb jî curekî ebdî ye. Mukateb jî curekê kî ye? Ebdî. Kî ji cure? Mukateb. Kî ji curê ebdî ye? Na. Curekê ji curê ebdî ye. Bes ba ê gotî mukateb ji ber tiştek e. Ke ew jî hev xwe ebd e. Mukatebê di diyar xwedanê xwe kir. Di bêj tê, tê min aza key hindê û bi qist. Yanî bo nimûne milyonekê her heyvê ez 100,000 deme te. Vî şekilê henê. Evet bênê mukate. Ya sê û taban elhamdulillah me gotî eve nemaye ev çend he. Bes bo çi xwedanê yanî kitabê feqî kitêbê xwe de her behs dikin. Çünkü ev hinde hikmê şer'î ne. Wextekê hebîn hewce dibînê û mumkin e carekê hebin paş tu hewceyê hikmê wî bî an jî li menteqekê peyda bîtin tu hewceyê hikmê wî bî. Ya sê milkun nisabî milken tamen mustaqirran yanî te hind hebît ku zekat vê bikevît nisab te hebîtin bes milkekî wesa yanî yê te bi xwe bîtin û yê musteqir bît yanî li cihê xwe bîtin. وكونه فاضلا عن الحاجات الضرورية وهرسا شوي مالي بيت أبيكو زيديش هوجيت ضروري التي لا غنى للمرء عنها يعني توي مالي حسبناك يكو ضرورية بوتا ئەڤێ ku tu neşê jê bê minet bibî. Kel met'emî wekî xwarina xwe. Hende birinc te dana wêrê bo xwarinê tu hisêb nakî. Gotî wel melbesî cil û bergê xwe tu hisêb nakî ev zarûriyatê te yê jiyanê ne. Wel meskenî xaniyê xwe tu hisêb nakî ew cihê tu lê akincî. Lienne zekate tecibu muwasaten lil fuqera. Gotî çunkî zekat wacib e da tu dilekî li dilê feqîra bideyî. Heke dilê te ma mehtil شو dilekî dilê wan bideyî. فوجب أن يعتبر ملك النصاب الذي يحصل به الغنى المعتبر. Got vêca lewma pêdiviye te hind hebît ku gehî te heddê nisabê ku zekatê de wacib bîtin ku fi'len tu bê hesabkirin zengîn e. لقوله صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Gotî bin pênc wîsqa de sedeqe nîne, zekat wacib nîne. وليس فيما دون خمس ذود صدقة. طبعا wîsq hingî hindek navê pîvana bûn yê hingî bû dexlodanî ta nebikarînan. Got vê gavê pênc wîsq dibine 612 kîlo. وليس فيما دون خمس ذود صدقة. û di bin pênc hêştira de zekat wacib nîne. Zewd behsê hêştirê ye. وليس فيما دون خمس أواق صدقة. Bin pênc weqiya de sedeqe nîne. Weqiya jî bû zêr û zîv û tiştê wisa tête gotin. Ya çarê hewlanî an jî hewelanu el hewlî alel malî. Yani pêdiviya sal li ser de borîtin. Ev malê ku gihiştî hedê zekatê. وذلك بأن يمر على النصاب في حوزة مالكه اثنا عشر شهرا قمريا. Got pêdivî ye ev malê hene evê geştî hedê zekatê. El def xudanê wî bi xwe 12 heyvêt esmanî bi ser de bûrin. لقوله صلى الله عليه وسلم. Ji ber gotina Pêxemberî aleyhi salatu weselam لا زكاة في مال çu zekat li malekî de wacib nîne حتى يحول عليه الحول heta sal bi ser de neborî de. وهذا الشرط خاص ببهيمة الأنعام والنقدين. Got ev şertê henê ku salekî bi ser de borî yê taybet e ev heywana ve mesela peza çêle hêştirin vê salê ser de borîtin والنقدين her du curê parey zêrozî bin û her tiştekî ji hêwana dikirîtin وعروض التجارة her wesa ew tiştê te erz kirî bû ticaretê pêdiviya sal ser de borîtin أما الزروع أما دەخلودان والثمار فێقی والمعادن û ew kanzayê binê erdî والركاز ew xizînê cahiliyetê فلا يشترط لها الحول ne merce îlla sal bi ser de borît hema kengî te dirî kengî te dîte ve di hingî zekata wê deyî. لقوله تعالى ji ber gotina رب العالمين وآتوا حقه يوم حصاده hîn zekata vî malê henê bidin wê roja we ku hîn dirin. ولأن المعادن والركاز û çunkî hindike kanza û xizîne ne مال مستفاد من الأرض eve jî maleke te fayde kirî ji erdî فلا يعتبر في وجوب زكاته حول ne hesêbe îlla salek ser da borît heta zekat li ser te wacib bît ne كالزروع والثمار wekî dexlûdan û fêqiye ew ji erdiyê hatî wergirtin te bixwe jê wergirte hema hekû te wergirt dê zêdey ne îlla sal bi ser de borîtin. المسألة السابعة مسألة هفتة في أقسامها دربارەی قسمێت زەکاتێ الزكاة قسمان زەکات دو جورە زكاة الأموال زەکاتە ماڵی وهي التي تتعلق بالمال ئەوە ئەوەکو یا گرێدایە ماڵی ڤە و یا دوێ زكاة الأبدان زەکاتە بەدەنی یا لەشی وهي التي تتعلق بالبدن ئەو یا گرێدایە بلەشێ مروڤی ڤە وهي زكاة الفطر ئەو ژی زەکاتە فطرەیە. المسألة الثامنة مسألة هەشتێ زكاة الدين زەکاتە چ؟ زەکاتە دەینی. الدين إذا كان على معسر فإن صاحب الدين يزكيه إذا قبضه لعام واحد في سنة قبضه. تە دەین الدەفێکی هەی تو دێ ڕابە زەکاتە خو حسێب بکەی ئەو دەینێ دەبێژین دەفتەرەکە تە دەف مستەفای هەی تو دێ حسێب بکەی ئەوان حسێب ناکەی حسێب ناکەی ئەگەر پێشی نەبیت بدەتە تو بچ بێژی کە بدە من وەڵام منی پێشی نەبیت ئەوێ وسا وەختێ پێشی نەبیت بدەی تو حسێب ناکەی هەر گاوەکە دەینێت ئەدافتە تو دەوێ ساڵێ حسێب بکەی زەکات ساڵێکی بتنێ دێژێ دەی هەندە بتنێ. وإن كان على مليء وت ئەمما ئەگەر سەر کەسێکی زەنگین بیتن فإنه يزكيه لكل عام هەر ساڵ دەدات خدانێ زەکاتێ تو ڕاب دکانە خو حسێب بکەی تە پێنجی وەرەقەی دەف ئاری هەی پێشێت بیت دەتەتە بەس نوکێ بخۆ شوڵێکی پێت کاتە نادەتەتە پێگاوی بەس چگەوە تو بێژی بینە دەتەفتە تو دشکێ هەر ساڵ تو دێوان پێنجی وەرەقە حسێب بکەی هەچ کوێت ماڵەتەدا قاسەتەدا زەکاتە وانەژی هەر وەرەقەی 2 دولار و نیڤا تو دێ حسێب بکەی و دەچی دەرێخی لأن في حكم الموجود عنده چونکی ئەوە وەکیوی ماڵیەتە بخۆدانا بیتت قاسەکێ دەڕاکرد بیت چگەوەتە بێدەینێتە ئەو ژیل دەفی چگەوەتە بێت بێژی بینە دەتەفتە. والحمد لله رب العالمين.